Mehmet Uzun. Ahmet, ez 18 salî bûm û te girtî bûm. Apê Musa, pênûsek da min ew pênûs tu da neyî. Dema rîşa pûç 18 sala berî vê xwavî te govdê min miko ez ê berê xwe bidim Amedê. Êdî ez naxwazim xerîbiyê bişîm. Mizanim Amed, ez ne ji bo mirinê, ji bo jiyanê tîmê. û îro dibînim dost û nazadine, xêratine. Ez dijîm Amed, ez dijîm. Dîroka me gelkî pisanciye. Vena me xwe jî di nivîskariya me tadî gava dinivîstî. Ji xwe reşe birê me nivîst. Celadet be me du serî bek. Yani digiriya hezr gava dinivîsta digiriya hezr çavî daxtin. Em ê dikanim bêje tu ji bo çi digirî? Tu bi xwe li hengê xwe qehremanê xwe bi xwe tuwana ava dikî. Lê ew qas êşa me ew qas zêde bû ku ji xwe jiyana wî jî têr nekir. Ew êşa bû sebeba nexweşiya wî jî. Ev her sê nivîskarê me Celadet Bedirxan jî, Erebê Şemû jî, ji xwe ez pir cara qedera Mehmet û Celadet Bedirxan wek hev dibînim. Ez bi Celadet çû rihê wî hat ji Mehmet Uzun re ji ber pir dişibin hev. Gava ji xwe Celadet her daîm mala me bû. Gava nivîsa ez gava nûzê wî cî ez hinek cara gotilê dixwam dîsa bibêjim. Bu kanı bu carekî de Midî Mehmet ji xew şiyar bû lampa berserê xwe ji ber wî her daîm qelem defter hebû. û şiyar bû tiştek qelem kir destê xwe defter kir destê xwe û tiştek nivîsa. Min got tu çi pistan bû. Celadet Bedirxan ji min re tiştekî dibêje. û notê xwe gir nivîsa û ket lampa xwe vemiran ket xewa xwe şîrin lê ez matmam. Ji ber ku ez ji malbatekî wisa nivîskar ew natibû ji bo min pir ew bû. Çawa bêjim cara yekemîn ji min re pir ecêb hat. Min got ev çi kir? Sibê ez paşê re min got te çi nivîsan? İşte Celadet Bedirxan ji min re wisa. Yani ew qas bi Celadet Bedirxan re dijiye. Di xwarina me de hebû, em diçûn sînemayê bi me re bû, em di meşiyan bi me re bû. û gava ne bahsa bîra qederê kirin. Bir kes dikan biçar ji ber ku Mehmet bi Rûşen xanimê re 15 kaset dagirtî. Ew kasetane hîn jî henin dengê Rûşen xanimê. Bîra qederê ser wî jî hatî ava kirin. Yani ew jî ew ez gelkî spazê te dikim. Dîroka me rastî jî pir bisanciye. Lê rastî vê ev rastî jî bên zimankirin û te çawa dilîst monolog dibêjin ji vê re Ewropî. Nizam Tirkiyeyê Kurdî yan ji war de ne behs dikin ser sahnê gava monolog dizanim sen. û ez te pîroz dikim. Tiştekî yani ew hestê ew ê Mehmet rastî bi me min hevter min. Ew qas bihîs dikir. Yani sipariş bu hayvan jîndar kir û rihê her salî bin ez bawerim ew jî hîs dikin li wirin. Erê gelek spas bawer bikin ez bir ew gelkî spas. Piştîva gotina mirov çi bêje nizanim bi rastî. Em spasiya mamostaya ayhan dikin ku bi rastî bi vê dilsoziyê ev serpêhatî û çîrok wisa nêzîkî hebû dikirin gihan de ne hebû dî îro Şeyx Musa bên ser mezel tiştek got
ku hinek dem ketiyena berava biranîna tenê salê carekê lê em dibînin ku êdî ne salê carekê her carê bi hevûdî re em dibînin gelek tiştê tin çêkirin edebiyat bêtir geş dibe akademisyen xort gencê ku êdî bi Kurdî perwerde dibin li dû doza wa wê edebiyatê ji xwe re bi awakî hunerî û estetîkî datînin berxwe û gelek xebatê dixwazin xebatê baştir bikin şanoyên baştir bikin wa bi me re berdewam dikin û didin jiyandin em gelek spasiya mamosta hanertmen dikin ku îro li vê dirê ev lîstika han awakî bi rastî gelekî bi bandor û hestiyar pêşkêşî me hemiya kir malavaya wî dikin destxweşiyê lê dikin bi rastî îro ji bo me rojekî gelekî taybet bû di şexsiyeta birêz Mehmet Uzun de ku ruhê wî şabe em hêvî dikin hemû wêjekarên Kurd dildarên zimanê Kurdî dildarê ax û welatê xwe û kesên dildarê vê ax û vê welatê han em bêtir bikarbin wê daxwaziya waya ku ewa pêkanî em bigînin wê merema we bigînin gelê xwe em spasiya we hemiya dikin ji bo beşteriya we Ez îro gelekî şame ku îro em cem gelê xwe ne îro şevekê rastî jî taybet e roja bîranîna mamosta Mehmet Uzun yani ew çorokê ku birayê me dibêje Ayhan sersirgûniyê gelê me Kurd bi zehmetî ku kişandine dîrokê xwe li dirêj da hûn gelek dizanin ku em jî Kurdên Sovyetê hatine wextê de sirgûn kirin mamosta Nadir Nadirov jî mesela Baxsaviyê gelekî dike wextê zarok dibe ji welat têne sirgûn kirin û baş jî ji dîsa ji Naxîçêvanê têne sirgûn kirin aliyê Kazakistanê yani ku jî binerin dîrokê me Kurda hemî derê wek heve gelekî zehmet em dikişîne lê dîsa jî em serpîne û ez gelek spasiyê xwe dikim kek Ayhan ev yani şanoyê te bi rastî jî Îstanbulê jê nîyarî tiştekî pir mezin e dîrok û dîrokê me û nadî bîrkirin ew insanên ku aqasî şopekî mezin nav dîrokê me de hîştine gelek spas dikim hemiya re gelek sağ bin Ez Cenedet Bedirxan, Erebê Şemo û Mehmet Uzun yeko rê bikin.